Dema we xweş be temaşevanê hêja. Em bi hêvî ne hûn kêfxweş bin bi vê qenata me yî Koma Stan li ser YouTubeê. Ji xwe hûn dibînin meqtayê me gişt li ser çîrokê civakê ne, li ser gelin, li ser rewşan e. Berî demekê rewşek siyasî ser me re derbas bû. Min ji bo wêna me dixwest em meqtayekê çêkin. Wilo wekî rexne. Ji ber ku ew rewşa geçê bû, milet gelkî tevlîhev bû û gelkî xwe jê tirsand, ew jî giş ne cihê xwe de bû. Anaka hûn ê em ê vê meqtayê me daxin. Me çima me danixist? Ji ber ku ez ne li vir bûm. Ez bi bi kesayeta xwe çûm li va welata gişa geriyam û min ji Mîtan re got, min got min ê Mîtan te danexa ez ê ji te bixeyîdim. Heta ke zor in tê nih daxe û ji bo jî me gotina xwe tekez kir. Îcar bi hêvî ne hûn jî va vîdeoya tabela bikin mera îştîrakat pir bibin meqtayê me xweştir in û çêtir in hem kurdî ne yanî çêtir e û çavê xwe derxisê li ber filmê hindî ew şîvayê bidê bê çi ye û li ber filmê tirkî û niza çi û vir di wê de. Piçkil merov narinya û ma wila yanî em kurd in, em wek we ne, em ê vê civakê ne û dû re jî em xatirê we. He bi ser bi ser pê te kevî. Û zana min tiştek ji bîr kir. Min komek film hazir kirine ji bo rojê û li ser eydê. Temam û li me binerin û li benda me bin va em hatin. Hindik maye ha tiştek meqta gelekî xweş, gelekî xweş e. Lê la îcar bi xatirê we û piçikî dimînin belkî min tişkî dij bîr kiribe ha. Temaşevanê hêja delal gelekî bi xêr hatina we dikin li ser ekranê Nûçestan ez birayê we Şêro pêşkêşkêşê Nûçestan hawin û nûçe tinin. Bes êwar ma te xweş hat bes. Belê, welatiyekî bi navê Mistikê bi nexweşiyeke zikêşî giran berê xwe da Şamê. Helan berê xwe bide Şamê gel peyamêrê me Alan. Peyamêrê me Alan dengê min tê te? Peyamêrê me Alan. Peyamêrê me Alan dikare rewşa dawî ya birayê Mistikê ji me re bêje. Xuya ye, agahiyên ku gihiştiye destê me dibêjin Birayê Mistikê di eynayê Mişededê de ev sê roj tu dikarî da agahiyên dawî ji me re bêje birayê Alan. Belê Eliana em li Misteşfa. Emana li Misteşfa Şamê ne ji xwe Mistikê dinya xera kiriye ew ji vir gomoz erzan bûn. Ji devera kîlokê rojane bi 500 bikere, dî got 250 di kîlo kirî bû û ecele xwar ji bo here di kîloyê dê bikere û bi xwe dinya xera kiribû, zikê wî şiyabû, bajar herikandibû, ji xwe li qate jî biha bûne, ji ber ku xelk nema kare bêhna xwe berdin. Bêhjî genî girî pêdekê û ji xwe heta rewş şûloyê bi Xwedê şav jî xerab bû. Belê heta dawî nûçeyê me ev bûn li ser hevalê Mistikê çi nûçe hene ev in, digotin şav şekir e lê Mistikê xera kir. Belê, saeta peyamêrê me Alan gelekî xweş be, sedra Xwedê bavê te be û em dibêjin şîfa acil ji bo birayê Mistikê dixwazin. Tininin. Yewel te em qefilandin yewel. Tininin. Berê temaşevanê me hêja. Serokê Amerîka Trump di daxuyaniyekê xwe ser sefha xwe şexsî werê got ku em hemû hêzên xwe yê Amerîkî Sûrî dikişînin. Em berê xwe bidin Amerîka ger peyamêrê me Alan hela bine vê rewşa Amerîka di daxuyaniya herî dawî de çi ye. Berê birayê Alan dengê min tê te? Bibûre birayê Alan. Berê birayê Alan tu çawa yî? Yes yes I am ana Amerîka ger hûn yeqîn nekin jî ji xwe ev timsal huriyê senem ji xwe dibêjin dibê ana wê. Xelkê eskerê Trump wê vegerin malê xwe. Diyar bû ez berê ana li firnê bûm. Xelk û milet giş eçqa ahûlo ki û Xwedê li wê dekê digot me hesabê zarokê xwe bikin em bên firanînê li malê bixwin divê em firanîkê xwe ji war çêkin yanî wê derkevin ew wê derkevin. Ji xwe ana îca çûnin berê xwe dane dikanê Ferûca jî. Yes, this is nûçe giştik ew. Belê spas ji bo peyamêrê me alan bi xwedê me tiştek jê fehm nekir. Em derbasî nûçeya xwe î nû bibin. Timimim. Belê, piştî daxuyaniya Serokê Amerîka Trump ku wê Sûriyê bikişin, êdî Serokê Tirkiyê Erdogan di daxuyaniyekê xwe de wiha got, Gomê hemû serçeteyên xwe li Sûriyê kom bikin. Bangî cêşa Pîvasa û cêşa Xirtikê Çilmisî kir. Em niha berê xwe bidin Stenbolê gel peyamêrê me Alan. Peyamêrê me Alan tu çawa yî? Peyamêrê me Alan deng tê te? Deng xweşkirina ben deng zeîfler kitîr deng tune berê berê. Peyamêrê me Alan. Evet benim ana Stambol Erdogan dibêje ez ê xwe êrîşî ew pêşiya ew cê ew dibêje cê zê herêmê dibêje ez herim şer bikim ji xwe xelk li vê tekê haziriya xwe dikin zarok dayik kîs û nanê pîvaza xwe tûrka di zarokê xwe herin eskeriyê û alîkê din jî em dibînin li bengê û li cê cê pera perê eskera zêde kirî ji bo xelk razî bin. Xityarê ku mehê hinek pere didayê bo du hinek pera dideyê ji bo xelk bêjin de Xwedê ware be ew jî çûne şerekî tiştekî baş lê haziriya xwe bikin şer hatiyê û û va jî tê malî we. Evet. Berê sed rehmet lê bavê peyamêrê me Alan mala wî ava be û silavê me gelekî ji şirketa Zêta Eyvêt re jî heye. Tanimim. Tunimin, piştî daxuyaniya Serokê Tirkiyê Erdogan ku wê derbasî Minbicê bibe, em berê xwe bidin peyamberê me Alan, hela odeyê Minbicê çi ye, eceba miletê me pezê xwe û mişkê xwe di xwe de vedişêre. Peyamberê me Alan tu çawa yî, dengê li tê te? Belê li ana nehnu li Minbicê ne. Rewşa welatparêzan, welatparêzan dibînin ji xwe rewş gelekî xerab e. Mirî ji xwe diferitin çêreka kirasê xwe qetandiye. Em ê hinek welatparêzan bibînin. Kar vê de wir ta rewş çî dibe wê Tirkî de rast û çi heye. Xwedê tê welatê xwe avêtî û mirîşka jî çêlikê xwe avêtin. Aa çî de heye çî de heye. Walla em baş in. Êm em baş in bes Xwedê mirî sibê ji mirîşkê me re mirîşkê me walla girkî zer qat kir. Ji tirsa li Xwedê. Çima ka vê dike sûkê hefade Xwedê nema peyde dibin. Ha baha bûne. Walla baha bûne û qut bûne. Îca rewş xerab bûye gelkî zehmet e. Walla zehmet ye. Ê ka hûn ê çilo bikin hûn ê mirîşka hûn ê kiras ji wa perîka bikin hene perî. Xwedê ma qumaş maşê zêde em dixin bin wan ma can çilo bikin. Qumaş zêde hûn ê ça kirasa li wa bikin hûn ê çi armanca wan mirîşka pertandinê çi ye? Xwedê armanca wan ji tirsa re ye ma çi? Tirsa re ye. Qey de ême ez dibînim dixwaze xwe bike tehşî. Qey wilo ye bi ji bo wan nas nekin. Dixwaze xwe bike tehşîna xwe. Gelekî bi spas şere her wê dekê ka. Ji xwe nûçeyê nîvê min bi cih di santîma vir de ev bûn rewşa welatparêziya, muwatinparêziya jî we dît. Ji xwe nûçeyê dawî ev bû Alan Nûçestan Minbic. Gelekî spas ji bo peyamêrê me Alan li Minbicê. Gorî xuya dike wedayê mirîşkan gelkî xerab e, mencelê me çêlek av nemazan ku deve rêke. Spas ka mîkrofonê. Tananam. Tananam. Berê em berê xwe bidin Rûsyayê Moskoyê gel peyamêrê me Alan li Moskoyê. Eceba serokê Rûsyayê Trump e yan jî El Putin di daxuyaniyê xwe de yan jî dewê fisforî dayî dewleta Tirkî ya na. Berê peyamêrê me Alan tu çawa yî? Ez reca dikim kî bi dûrî kamînê keve ji bo tu ser ma Mosko bi ser Qamişlo de neyne. Peyamêrê me Alan dengê me tê te? Belê Rê nane dim deme potînê ne Kes tiştekî nizanê çi dixwaze nizanê çi dike ma dinya bûnge qelib handî xisî çekê me bêde ji hev ketine bêdeke me qefilîn tişkî fêm nakin dike kes nizanibê çi dixwazin ema ez yeqînan Nûçeyê dawî Rûsya ev ev bû em qefilîn Selma Selma Anan Nûçetan Mosto. Gelekî spas bo yaxî karê me hebûn. Gelekî spas bo peyamêrê me Alan li erda Moskoyê bû bi me re bû. Em berê xwe bidin nûçeyeke din. Tininin. Temaşevanê hêja û delal xuyayî nûçeyên dawî gişte destê me wê Amerîka ji Sûriyê ve bikişe. Deqekî Na na nakişe nakişe Amerîka nakişe Sûriyê de bimîne. Wala Amerîka bikişe wê Tirkî derbasî mentiqê bibe abo. Deqekî Putîn û nîzama Sûrî gotine em ê Kurdan biparêzin. Xwedê halê me ne ti hal e, em nema zanê wê herin wê nerin. Ya Serokê Amerîka ya Trump e, ana tê derkevî ya na, ji xwe Terdogan, ana tê bê ti nayê, ji xwe Putîn e. Ew çi ye navî çi ye? Ana tê çi bike tê dewê fisforî bidî ya ti nade? Li vê derê em giyan bi dawî nûçeyên xwe û bi me re bûn li ser ekrana nûçestan li stûdyoya me ya sêfî. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Tiririn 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 tiririn.